Di çarçoveya bernameyên Bîranîna Tahîr Elçî de Baroya Amedê pêşengiya çendîn bernameyên hunerî jî kir. Yek ji wan nîşandana belgefîlman a Humanîst bû. Ev fîlm li ser jiyana hukukzanekî Kurd Şevket Epözdemîr hatiye amadekirin. Derhenerê fîlmê şanoger Keremo ye. Şevket Epözdemîr bi kesayetiya xwe bi tekoşîna xwe ya ji bo edaletê ji bo mafê mirovan tê zanîn. Lê ew jî yek ji qurbaniyên salên notî weka bi sedan pêşeng û rewşenbîrên Kurd bi destê kesên ku hê jî nayên zanîn hatiye kuştin. Di danasena fîlmê de derhener Keremo behsa kesayetiya rewşenbîrê Kurd kir. Karakterekî gelekî muhîm e di jiyana salên notî yên siyaseta Kurd de, yên di siyaseta Kurd de û di heman demê de di nava rewşenbîriya Kurdî de jî ciyekî wî pir muhîm heye. Gelek kesên wekî wî hene, wekî Vedat Aydın, wekî Musa Enter, wekî kesên wê demê bi dihan kesên ku hatine şehîdkirin hene. Şevket Epözdemîr jî yek ji wan kesa ye û navê xwe yê humanîst jî ji ew mirovperweriya xwe digire. Kesekî ji dil netewperwere, Kurdperwere di nava tu fraksiyonên Kurdan da tu cudahî tu carî jê re çênabe kîjan Kurd ji kîjan partiyê ji kîjan dezgehê ji kîjan saziyê dibe bila bibe. Heke serî wî di belayê da be. Heke pêdivî bi parêzerek hebe. Heke pêdivî bi Şevket Epözdemîr hebe. Ew Şevket diçel hewara wî û tiştê ku ji destê wî tê ji bo milletê xwe vî karî dike. Bernameya duyê jî pêşengeha fotografan a kolektifiya hatiye dîtin li dar ket. Ev pêkate bi girtiyên siyasî re karên hunerî dike û berhemên ku derdkevin jî bi pêşengehan nîşan didin. Beriya niha neh pêşengehên vê kolektîfê çêbûne ku navê vê pêşengehê azadiya dengê ye. Li pêncî girtîgehan ji pêncî girtiyan pirsa ji bo we azadî çi ye hatiye kirin û girtî jî li gorî xwe an wêneyan çêkine an jî bi çîrokan azadiyê anîne ziman. Grûpa Red a fotografan jî li ser van metnan fotoğrafan kişandine. Foto tekst bûne yek. Dayikên ku nobeta edaletê jî digirin ji bo zarokê xwe yê nexweş kulgirtîgehane li vê pêşengehê geriyan û ser azadiya girtiyan hizrên xwe jî wiha anîn ziman. Binê zarokê me di hefsa de ne bi vê îşkencê vê ewkê de jî dîsêk em barişê dixwazin, mekeviyê dixwazin, însanetiyê dixwazin, em dixwazin ku em jî wek mafê mirova bin, em jî îsan bin. Yani em Kurdin qey hema me tim bin dest bin. Ji atmosfereke pir hestiyare. Elva dere hestê zarokê me bi awayê nivîs û bi awayê wêne xwe bi me da hîs kirin. û gotin di cî da ve me li vir dera hestê zarokê xwe ra em jiyan. Xecî Can Farqîn, Deng Amerîka, Diyarbekir.